Di sala derbasbûyî de him Rêveberiya Xweser û him cotkarên me jî gelekî zehmetî tê de kişand. Ji bo vê yekê jî kê û di vê salê de jî ji ber rewşê ku rewşê zihayî ku di ser herêmê me de derbas bû yek ji îcraatê ku me stendin û ku em karibin tê de piştgiriya muzare em bikin ji xwe 2000 sala 2025 a berhemê çandiniyê berhemê genim bi 42 sinta Rêveberiya Xweser îlan dike. Ji xwe tesîre 35 sent ji 35 sent ji yek kîlo re. Her wiha 70 sent jî wê weke damekî wê ji muzarî re were dan. Her wiha jî kê di vê salê de wek Meclisa Aborî û Çandiniyê wê dama muzarîna bike. Muzarînê ku bejî ku mahsûlê wan gelekî zerar girtin wê ji xwe wê tov bi nîvê qîmet were dan û her wiha jî kê Wê semada xwezayî jî wê bi nîvê qîmet were dan û ji xwe wê dama muzariînê ku darê zeytûna û darê fêkî û her wiha jî ke ji xwe zîraeta pambo jî li gor pîlana zîraetê wê bi mada mazotê wê were damkirin li ser vî esasî û bi navê Rêveberiya Xweser Meclisa Aborî û Çandiniyê di vê salê de sera genim di vê salê de 420 dolar diyar dike.